Nêzîkî 55 roj rêyan derdora kampa Mexmûr hatiye girtin. Bi vê awayê çûn û hatina nexweşan tê astengkirin. Weko berê vê najê me da diyakirin rê rewşa nexweş carna giran dibe. Di vir de carna tiştê cuda pêwîst dibe, emeliyateke, doğumeke, tiştekê ku derbaskirina nexweşan pêwîst dike çêdibe. Belam bi daxawe maalesef nexweş gelek caran tên astengkirin bi hincetin cuda cuda. Rixme nexweş hemû tişt pêk tînin jî derbas nabin. Li hember vê rewşê nêzîkî 10 roj dayikên aştî çalakiyên didin meşandin, dixwastin xwe bigihînin gelê rayedarin li Hewlêrê. Bes dîsa ew seytera dibû asteng û nehiştê ew daxwaziya aştiyane pêk were. Dayika niha 10 rojan di vê seytera ber xwe didin. Rû bi rû bi kesên gelek nexweş dibin, li ber tav dimînin. Şûneke bikarin îstirahet bikin nîne. Bikaribin wisa wek mirov wisa bi îstirahetê ew ku xwe jiyana xwe pê bimeşînin jî nînin. Di rewşa awarte de dimînin û sankî ew hemû ne bes e, rû bi rû bi êrîşan û kesên gelek neşîrîn dibin. Mirov bixwaze nexwaze jî ew stres ava dike, nexweşî ava dike. Berî çend rojî telefoneke ji me re hatibû. Telefoneke hebû bi zanistî dayikên nexweş in daxwaz ji me hatiye kirin ku were xwe bigihîne gel vekû doktor xwe bigihîne gel çalakvan in. Belê min bi tîmekê du kes me çend xwe amade kir em çûne lê dîsa li seytera em asteng kirin. Me nedikarî bi çend hewldanê jî bû me nedikarî xwe bigihînin çalakvanan. Niha yek ji wan dayikan xwe gihandiye xestexane, rewşa wî baş nîne, singî wê pir diêşê. Tehdîdê dil hatiye kirin, fehsekê dil hatiye kirin. Berî vîna dilê wî saxlam bû, yanî berî vîna rewşek wisa derneket. Diyar e ku ew stresê giran êşe êşe wî bi xwe re anî. Yanî dilê wî bi xwe saxlam e ema yanî êriş ê ku ser van dayikan hat kirin mirov bixwaze nexwaze tesîr dike. Ser vê esasê em carekî din bangewazî dikin. Hem ji bo rayedan Hewlêr e. Madem seyteran ê we nehêlin em xwe bigihînin gel we, zehmet nebî hûn werin guhdar bikin derdê vê xelkê çi ye. Penaberin li herêmê ne. 25 sal e lê vê de jiyan dikin. Heqek tu kes nîne rêyên li ber beramberê tenduristiyê bigirin û ji bo jiyanê rêyên ê jiyanê hemû werin girtin. Yanî bangewaziyê min jî bo hemû saziyên navnetewî heye. Xwe li hember van tiştan bêdeng nahêlin.